Hizba Dêmokrat daxuyaniyek li derheq çileya şehîdên Befranbara îsal belav kir. Tenê bi guherîna vê rejîmê dê hikûmeteke demokratîk û sîkolar, ewlehî û aramî li Îranê de çê bîbe. Daxuyaniya Hizba Demokrat li derheq çileya şehîdên Befranbara îsal. Xelkê xwedî helwîstê Kurdistanê, gelên bêzarbûyiyên Îranê, kom û civakên mirovdost. 40 roj bi ser tepeserkirina bêrehmanê ya xelkê serhildayî li rojên 18 û 19 Befranbarê derbas dibe ku ji aliyê rejîma Îslamiya Îranê ve hatiye kirin. Em li demekê de yada van şehîdên serhildêr bi bîr tînin ku hejmara şehîd û birîndaran û binçavkiriyan roj bi roj zêdetir dibe û bi sedema kutbûna înternetê û rewşa tevav ewlehî li Îranê heta niha jî amarekek serast ku bê şik û guman ji dehan hezar kesî derbas bûye li ber dest nîne. Li vê navberê de serîhildan li bajarên Îlam, Kirmaşan û Melekşa yê û şehîdbûna dehan hevwelatiyên me li dever û bajarên din ên Îranê û piştre mangirtina serkeftiyaneya xelkê Rojhilatê Kurdistanê bi tenê bertek nîşandanek nebû, belku nîşaneya têgihîştina siyasî, geşekirina seha netewî û xwedîderketin ji Kurdistaniyan ji vê beşa nîştîman bû. Ev bûyerane dane selimandin ku xelkê Kurdistanê berhemhênerê rêkareke taybet ji berxin û xweragirî û berpaniya giştî ya Rojhilatê Kurdistanê meydana şebat û yekîtiya tevgera neteweyî ya Kurdistanê ye. Aliyê sembolîk û siyasî ya vê yekgirtinê, îşarekirinek bo manîfesta hêz li Rojhilatê Kurdistanê û hevdem nîşander hevsebatî û hevçarenivîsiya xelkê Kurdistanê ye. Li demekê ku 40 roj ji komkujî û kuştina sortên bîvêr ên netewa Kurd li Îlam, Melekşa û Kirmaşanê derbas dibe, em rêz li nav û yada wan şehîdan digirin û soza swê digel wan dubare dikin ku heta bi dest veanîna armancên wan ên rizgarîxwazanê li welatê me de û gihîştina xelkê Kurdistanê bi mafê netewî, em ê doza pîroze wan bidimînin. Rejîma Îslamiya Îranê bi dirêjahiya çend dehikên derbasbûyî û bi milîtarîzekirina Rojhilatê Kurdistanê, siyaseta sekinandina geşe û bi kemînekirin û bi ewlehîkirinê girte bera xwe, hewlda Kurdistanê bike cografyayek piştguhavetî, dûrxistî û dûrragirtî û dûr jî nasnameya netewî rabigre. Lewma tekezî û pêdekirî li berdewambûna me li ser herîfandina rejîmê û guherîna binyata pêkhateyên desthilata vê ye. Ji vê dîtingehê ve piştevanîkirin li pirsa demokrasî û netewî li Îrana çendin netewî de, hewlek bo şikandina wan dorpêç û rewşa ewlehî û tepeserkaranê ye ku ji navendê ve bi hecata asayîşa nîştîmanî bi ser netewên jêrdest de hatiye sepandin. Rast e ku xebat û sweragiriya netewên Îranê a ku nirxekî giran li vê rêkê de hatiye dan, bo rizgarbûn ji rejîma Îslamî her berdewam e. Lê li kêlega vê berdewamiyê de piştevanîkirina civaka navnetewî bo xelkê serhildayî yê Îranê hewcehiyeke girîng a dîrokî ye. Zevtkirina mafên netewî û binpêkirina mafên netewî û binpêkirina kerameta tak û koma netewan ji aliyê vê rejîmê ve. Hevdem digel berdewambûna vê rejîmê li tepeserkirina bi swîn û bikaranîna hemû şiyana swê li vê derhekê de, rewş û pirsgirêkên alozê ku tê de çarenivîsa dehan milyon mirivî bi barimte hatine girtin. Lewma hewce ye ku civaka navnetewî zêdetir vê rewşê berçav bigre û li asta çewsandin û tepeseriya netewî û tundûtîjiya rejîma Îranê û bikaranîna hêza tepeserkar li hember tevgera netewî ya Rojhilatê Kurdistanê û netewên din, pêtir bi seh bin û dibe helwîst hebin heta ji vî warî ve nirxa giran û bi can û mala xelkê serhildayî kêm bikin. Hizba Demokrata Kurdistana Îranê pêdegirî li ser vê yekê dike ku bi tenê bi guherîna vê rejîmê bo hikûmeteke demokratîk û sîkolar û îtirafkirin bi îrade û mafên netewî û siyasî yên pêkhateyên netewî li ser cografyaya Îranê ye ku ewlehî û aramî li vî welatî de dê çêbibe. Careke din li çileya şehîdên Befranbarê de em silavan bo canê pakî ji van şehîdan bi taybet welatiyên me yên şehîdbûyî li Kirmaşan, Îlam, Melekşayê û deverên nişîvên Kurdistanê dişînin. Hizba Demokrata Kurdistana Îranê, Desteya Kargî, 15 2026.